Ez ji Qamişlo me, refê çara me, temenê min 10 sal e. Destpêkê ez neçûm dibistanê, temenê min 5 sal bû. Dapîra min fêrî çîrokên Kurdî dikirin û hino hino min fêrî çîrokan bûm û paşî jî ez fêrî helbestan min ji bala xwe derxist ku ez fêrî helbestan hindo hino bibim. Û dema ku ez li ser axaftina Kurdî malbata min û keça apê min û metikê min fêrî zimanê Kurdî min dikirin. Û li ser YouTubeê jî min xwend elman tîpê Kurdî û xwendina Kurdî. Ez diçûm dibistanê û dema de temenê bû heft sal. Min li ser YouTubeê dinivîsan ku tîpên Kurdî. Ji min re tîpên Kurdî û xwendina Kurdî diderketin. Min hino hino jê fêrî bû û hem mamosta min jî û hem ji hevalên xwe, ji mamosta xwe û ji malbata xwe fêrî çîrok û mamkanê mamikên Kurdî bû. Û ez pir ji dibistanê hez dikim û dema ku ez zû dibistan tê ez pir kêfxweş dibim. Zimanê Kurdî ji bo min weke xemlekî ye û dema ku ez bi zimanê Kurdî diaxivim ez bi serbilindayî û bi kêfxweşiyê dihesim. Ez hino hino xwendina Kurdî dixwînim. Ji bo ku xwendina min ji bala min neçê û ez helbestên Kurdî dinivîsînim ji bala xwe helbestên çûçik û min ji bo ku min xwest ku ez di van rojê pêşî de ez ji xwe re pirtûkekî çêbikim. Helbesta ji bo ya Kurdan wa ez dixwazim wê bêjim. Di Kurd do bibin yek va hemî di me re bûn yek em qet nabin bêdeng nabin navê cuda. Dilê me heman dil e, xwîna me heman xwîn e. De Kurd û li hev xwedî derkevin, berî ku dengê me winda bibe, berî ku ciwanê me di nav axê de bênav bimînin. Yekbûn ne gotin e, yekbûn berxwedan e. Dest bi dest, deng bi deng, hêza me di nav yekbûna me de ye. Êşa me dê bibe qêrînek, qêrînek ji bo ax, ji bo maf. Û ji bo nasname. Ez dixwazim bibêjim ku zimanê Kurdî ne wê ji bîr kirin û zimanê Kurdî her tim li bala me be û zimanê kurdî her hebe û her tim serkeftî bê. Ev ji bo zarokên kurd û ji bo tevahî hemû cîhanê jî ez dixwazim bibêjim ku her kes bi zimanê xwe yê kurdî û bi zimanê xwe yê dayikê biaxive ji ber ku her miletekî bi zimanê xwe xuya ye. Kesê ku miletê miletê ku bi zimanê xwe neaxive ew milet undayî ye. Tevahî cîhanê re dibêjim ku bi zimanê xwe yê kurdî, bi zimanê xwe yê dayikê biaxivin û zimanê dayikê unda nekin. Em rojî salî taze ye Newroz hate wa cejnekî Kurî Kurda û bi xweşî û bi hate wan.